Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbî û Rabbê Alemê. Selat û selamê Xuda li ser Pêxemberê me bin, Seyyîd û Serwer û Rêzan û Serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 29ê meha Şabanê ji sala ji sala 1440 ê piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam û di heman wextî de çarê meha Gulanê ya ji sala 2019 a roja Şemiyê, roja Sebtê li gundê Xelîla li camî em vê dersa he dixwînin bi Mala Mislim re ji sûretê Maîda ayeta 14 heta ayeta 17 a. Ayeta beriya wê a 12 a. Xwe Teala di wir de gotibû çi? Me ji Benû Îsraîliya me ehdek, me sozek ji wan girt. Yanî bi me re sozek dabû. Me gotibû çi? Hûn ê nimêja xwe bikin, zekata xwe bidin, îmanê bi hemû resûlên min bênin û hûn ê alîkariya wan bikin û hûn ê deynekî spehî hûn ê bi Xwedê re bikin. Yanî hûn ê malê xwe di riya Xwedê de xerc bikin. Ha hingî ez ê gunehê we efû bikim, ez ê we têxime cennet li wilo ku dinê wan re çev diherikê. Lê belê kesê ku kafir bibe ew ji rê derketiye. Van Îsraîliya jî ehd û soza ku Xwedê bi wan re dayî, soza ku Xwedê ji wan standibû, ji wan girtibû, ew soz şikandibûn. Ji ber wê yekê Xwedê Teala me lanet li wan anî û me qelbê wan me hişk kir. A van Îsraîliya kelîmê Tewratê ji cihê wê diguherandin û hinek ji wan ayetê Tewratê ku me emrê wa pê kiribû terikandin ji bîr kirin. Yanî ku ew wesfê Muhammed, nîşanê Muhammed ku gotibûn me me di Tewratê de ji wan re gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin, ha dev ji wê dirê qerehan neanîne bîra xwe, ji ser wilo me lenet li wan anî. Haydî weke vana behsa êdî filaha jî, behsa nesara jî Xwe Teala ehd û sozek ji wa jî girtibû. Wa minellezîne qalû inna nesara û ji wanê got go em filah in, em nesara ne. Yanî bi erebî ji wan re tê gotin nesara. Em di nav me kurmanca de em bê filah. Bi erebî ji wan re dibê Nesara. Wanê got ku em Nesara ne. Ha ji wan jî Axezna mîsaqehum Me ehdek ji wan girt, bê çawa me ji Benî Îsraîlî û Yehûdiya me girtibû. Lê gelo êdî van filaha, van Nesara yanî ummeta Hezretî Îsa ê tabi'ê Încîlê gelo wa jî ew ehda Xuda anîne cih an no? Fenesû wa jî ji bîr kirin yanî terikandin. Hazzan mimma zukkîrû bîhî Hinek, behrek, ji wan tiştê ku pê hatibûne şîretkirin, pê hatibûne emirkirin di Încîlê de got çi ya? Got hûn ê îmanê bi Muhammed bênin. Ev bû tiştine dî. Lê belê van filahan jî ew ehda Xwedê betilandin, betal kirin, ew soza xwe neanîne cih, îman bi Muhammed neanîn. Ê me jî me çi kir? Ji bo ku wan Hinek tiştê Încîlê terikandin. Mesela Încîl hemû ne terikandin. Hinek jê. Yanî wesfê Muhammed tenê. Îmana bi Muhammed, mutabata bi Muhammed tenê terikandin ha. Xwe Teala dibê ji ber vê yekê me jî me çi kir? فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ Me jî me edawet û kîn û buxd û neyartî me xiste nava wan de heta roja qiyametê. Yanî me çi kir? Me wa ji hev belawela kir, me ev fileh me kirine firqe firqe û her yekê xwesteka wî û nefsa wî tiştek xwest, xwesteka wî hev şiklekî xwest, dilê wî hev sir tiştekî dî bibû her kesekî. Her firqe a dî dikê kafir. Aha. Îdî em Misliman ji xwe re li ser van her du ayeta bisekinin. Em îdî ji xwe re behra xwe, ders û îbreteyê xwe em jê bigirin. Benû Îsraîliyan jî ehda Xwedê, soza Xwedê pêk neanî û hinek ji wî tiştê di Tewratê de terikandin, ji bîra kirin, neanîne gundemê, neanîne rojeva xwe, pê emel nekirin, terk kirin. Tewrata xwe hemû terk nekirin ha, behrek jê terk kirin, tiştek jê. Got çi bû? Mutabaata pêxember. Pêxemberê axir zeman ha ew mesele ser guhê xwe re avêtin. Xwe Teala dibêje bo wilo me lanet li we anî. Behsa filaha jî kir, got filaha jî di Încîlê de behrek jê terikandin. Ji bo wilo me kîn û buxd me kire navbera wan de û bûne firqe firqe, her firqeke firqa dî kafir dike û neyartî û kîn û buxd kete navbera şer û pevçûn kete navbera van mezheb û firqetê filaha de. Mana vê çi ye? Xwedê Teala ve çima me her du meseleyê Yehûdî û filaha ji me re tênê? Divê filaha jî û Yehûdiya jî behrekî ji kitêba xwe terk kirin, pê emel nekirin. Mana wê gelî mislimanan, gelî ummeta Muhammed, gelî ehlê Quranê, heger win jî bi vê Qurana ku min şiyandî, bi vî pêxemberê ku min ji we re şiyandî, bi va tişta hûn hemiya emel nekin, win jî tişna qebûl bikin lê tişna hûn terk bikin, ez ê eynî wilo weke ku bê min çilo lanet li Îsraîlî anî ez ê li we jî bênim û bê min çilo. Kîn û buxd û neyartî û firqe firqe min kire navbera xwe a de zê kime nav we de jî. Niha mêzên em misliman em ketine wî halî de an na? Ev nexweşî bi ser me de jî hatiye an nehatiye? Belê hatiye. Me mislimanan jî me dev ji ayetê Quranê me dev ji hineka qereha. Ayeta behsa mêj û rojiyê em tênine cih. Rast e. Ayeta got bêjê. Ji dê û bavê xwe re qenc bî, ji cîranê xwe re baş bî, em wê jî têne cih. Ayeta got bê Ez ji te re bêjim zekata xwe bidin hecê, hene hecê em wê jî dikin. Lê belê ayetê got bê hakimiyet ne ji ti kesî re ye îllah ji Allah re ye, înil hukmu îlla lillah. Ayetê ku dibê cîhadê bikin. Ayetê ku dibê filah û yehûdî nabine dostê we, hej we nakin, heya ku nebine ser dînê we. Ew neyarê we ne, wa ji xwe re nekine dost, wa ji xwe re nekine serok û mezin. Me dev ji va ayeta û gelek ayetê weke vê me dev jê qeraya ê Xwe Teala em Misliman jî neyartî kiriye nava me de û em kirine firqe firqe, cemaet cemaet, grûb grûb, mezheb mezheb, êdî ew bi wî re şer dike, ew bi wî re şer dike, ew dibê tu kafir î, ew dibê tu kafir î, ew dibê ew êdî kafir e, êdî em bi xwe bi xwe ketine nav hev de. Ev cezayê me ye Xwedê Teala li vê dinyayê me dê kişandin. Me dev ji kîtabê qera. Me jî weke filah û Yehûdiya bê çilo wa dev ji Tewrata xwe û Încîla xwe hinekê wê qerehan, me jî dev ji hinek ayetê Quranê me qera, em nabêjin. Em her ayetê Quranê alimê me, şêxê me, melayê me, ê alimê Îslamê hemû ayeta li hemû deveran newêrin bêjin, nikarin bêjin. Li televîzyona bê, li ser mînbera pêxember bê, di camiya de bê, di cim'eta de bê, hemû ayetên Quranê em newêrin bêjin. Yan ji ber tirsa dunyewî ku wê bi ser me de were, ya ji tirsa ku menfîeteke dunyewî wê ji destê me derkeve, yan wê hinek aciz bibin, me hebs bikin, me bikujin, me zîndan bikin, me ji qedro bavêjin. Ji tirsa wana em her ayetê em newêrin bêjin. Ê me negot, me negot, me negot, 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 heta ku Xwe Teala em jî weke filaha jev kirine firqe firqe û jev veqetandin û her grûbekê û cemaetekê bûne neyar û û dijminê hevdu û bi hevdu re herbê dikin û îdî ji xwe kafir jî a li hinceteke halin e û îdî ew jî wê me li hev geş kin, me li hev sor kin û me hevdu qeland û me qirra hevdu anî. Mal ji cezayê me yê vê dinyayê bi vî hawayî ye. Ka îdî bê li axiretê îdî Xwedê zanê bê îdî wê halê me çawa be, Xwedê me bistîne. Ve sewfe yunebbi'uhumullahu bima kanu yasnaun. Di pey de, di pêş de wê Xwedê Teala di axiretê de ji wan re bêje bi vî sin'etê ku kirin wê Xwedê ji wan re bêje. Yanî wê Xwedê Teala cezayê wan bidê wan e li ser vê kirina wan, li ser vî sin'etê wan wê wan ceza bike. Gelî alimê Îslamê, gelî Mislimana em ji van her du ayeta em ji xwe re ders û îbret bistênin. Divê ku ayetê Quranê hemûan hemû deveran bêjin. Ayet hatine ku wene gotin. Ê piştî ku em ê vê ayetê nebêjin, filan ayetê em ê nebêjin ê na xwe Rebbê alimê ji çi re şiyandiye? Ê here qilîmakê bikire, qilîmayê. Xaniyê me de qilîma nîne. Qilîmake bi deh 15 milyara bikire. Me kirî, me va kire serwîsê, bi dîwarê me ve jî daleqand, girê da, lê em naşixulên. Ê te ji çi re kirîna wan? Rebbê alemê em ayê ji çi re şiyandina? Piştî ku em ê nebêjin. Filan kes bêje bê na wala em newêrin bêjin. Filan kes bêje bê na wala em bêjin jî feyde nakê. Filan kes bêje bê wala newêrin. Filan kes bêje bê ne wextê wê, ne cihê wê ya. Ji xwe her kes zanê. Ne hewce ez bêjim. Welhasil her carê berpêkekê, mi hincetekê, bahanekê, filanekê, cewabekê, fitwekê ji xwe re didin. Ê wekî ku tê nebêjin a xwe Rebbê alemê ji çi li van ayeta şiyandiye? Şiyandiye ku wene gotin. Çima Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Afdalu cîhadin kelîmetu heqqin inde sultanin cairin? Afdalê cîhadê ew e gotina heqiyê tu di rûyê sultanê zalim de tu bêjî. Çima gotiye cîhada mezin ev e, qencê cîhadê ev e? Li cem mezin û serok û sultanê zalim tu heqîqetê tu bêjî. Ha! Cîhada mezin ev e ji ber çi? Ji ber ku ew zalim helbet wê zirareke wî bigihê te, helbet wê ji te bixeydê, helbet wê ji te aciz bibe, ya wê te kujê, ya wê te hebs û zîndan kê, ya wê wê menfîeta dunyewî ser te qut bike, helbet zerareke wilo tê de. Wê nexweşiyeke dunyewî ênê serê te lomanê dibê afdalê cîhadê ev a. Ê me negot, me negot, me negot. Ya wan newêrin li mala xwe jî bêjin ya. Her ayete newêrin ji pêr zarokê xwe ve jî bêjin. Wilo çê got ku ez mala, ez alim ez newêrim vê ayetê ji pêr zaroka xwe û pîreka xwe ve bêjim. Ez dê belkî zaroka min herê li derve, zaroka min e li derve bêjê. Ê ê xelkê bê kê got wela bavê wî jê re got. Îca newêrim ji pêr zarokê xwe ve jî bêjim. Ez zaroka xwe re bêjim, ê zaroka min jî wê li her derê bêjê, ê xelk wê bêjin ha wela hebê nebê bavê wî jê re gotiya. Êdî ez bê deqena wilo nebê ez zarokê xwe re jî nabêjim. Ev çawa çêdibe ya? Tu nikarî zaroka xwe re ayetê Xwedê bêjî. Di sûretê Quranê de sûretê Luqman, Xwedê Teala behsa Hezretî Luqman dike dibê çi? Di wî sûretî de şîretê ku ji kurê xwe re kirine dibe ya kurê min. La tuşrik bîllahî inne şirke le zulmun azîm. Medine ji kurê xwe re çi şîretê dikî? Dibê şirîka ji Rebbê alemê re çê neka. Şirk gunehê herî mezin e. Zulma herî mezin e. Îro em newêrin ji kurê xwe re bê şirkê çê neka. Em newêrin bêjin. Xwedê Teala çima behsa Luqman û kurê wî şîreta wî ji me re dike? Yanî hûn jî vê şîretê li zarokê xwe bikin. Îro em mala em newêrin her gotina ku di mîjiyê me de ye, em newêrin her gotinê ji pêr zarokê xwe bibêjin. Em dê ku em bêjin ê zarok li bîr nabin. Hate dît wa zaroka jî li derve got ê xelkê bê hebê nebê bavê wî va şîreta lê dike. Ha ez ji xwe ditirsim. Ez newêrim wî bibêjim. Îro em şirkê çêdikin. Demokrasî şirk e. Layıqlık kufr e, şirk e. Hakimiyetê ji Allah distenê, hakimiyetê didê ebdê Xwedê, didê millet. Ya em ebdê Xwedê ne, em hakimiyetê jî bistînin em bidine xwe. Ava me xwe kire şirîkê Xweda. Mana la ilahe illallah ev e. Ya ehlel kîtabî, Ey xwediyê kîtabê ku Yehûdî fileh in. Qed caakum rasûluna, Resûlê me Muhammed, selat û selamê Xuda li ser bin, hatiye ji we re. Ev Resûlê me yubeyyinu lekum, ji we re beyan û eşkere dike, kesîren mimma kuntum tuxfûn, gelek ji wan. wan tiştê ku we di Tewrat û Încîla xwe de veşartibûn, we ji milet diveşart, ev Resûlê me gelek ji wan tişta ji we re beyan dike. Minel kîtabî, wa tiştê ku we di kitêbê de, we di Tewrat û Încîlê de diveşart, weke ayeta ricmê. Ayeta ricmandin ê ku zinayê bike divê ku were ricmandin. Ha Yehûdî ew ayet veşart. Û wesfê Muhammed, Yehûdî û Filaha wesfê Muhammed di Încîl û Tewratê de veşartin. Ji xelkê re negot. Alimê wana zanîbû. Lê miletê wan yê nexwendevan nizanîbû. Êdî nedigotin nedigotin milet jî digot ê piştî digot alimê me nebêjin ê digot piştî got alimê me behsa vî Muhammedî nakin. Navê pêxember e û îmanê pê nayênin ê naxwe qey tiştekî wilo nîne. Heke ku hebana alimê me ji me çêtir zanin ew kitêbê li ber destê wa ye. Piştî ku îmanê pê nayênin naxwe qey ne pêxember e. Ava di rûyê wa de miletê nezan jî îman netanî. Aha îro em jî alimê me yê îslamê heger ji tirsa heger ji filan heger ji bêvan em jî gelek ayeta em nabêjin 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 em newêrin bêjin ê miletê nezan û nexwendevan jî ê bi piştî ku ev qa şêx û mela û alim û muderris û û cemaet û terîqet û filan û profesor û îlahiyatçî û Quran qursî û bi piştî ku ev qa nebêjin ê naxwe qey tiştekî wilo nîne û heva ne dibê va qa alime û şêxa wê bigotane. Mêze di rûyê vana de milet jî dî dibê qeyna xwe tiştekî wilo nîne. Û ya'fu an kesîrin min zalîka û gelek tişta jî efû dike. Gelek. Gelek va tiştê ku di Tewrat û Încîlê de we veşartibûn ji we re dibêje, yanî onay dike, tesdîq dike, wan nû dike, lê geleka jî efû dike. Wa beyan nake. Lewra iz lem yekun fîhî maslahatun tê de tu maslahat nîn. Malûm e Quranê kîtabê beriya xwe hemû betal kirin. Hukmê wa betal kir. Gelek tiştê ku di wa de helal bûn heram kirine yan tiştên ku helal bûn heram kirine. Şerîeta her pêxemberî ne weke hev e. Yanî helal û heram îbadetê wa gelek tiştê ku ji va umetê berê re heram bûn ji me re helal in. Ê ku ji wa re helal bûn belkî ji me re heram bûne. Û di tiştên jî eynî weke xwe mane. Mesela îlahtiya Allah tenê. Got bêjê îmanê bi Muhammed bênin. Ha ew li cihê xwe ye. Hûn ê îmanê bi Muhammed bênin û gelek tiştê dî jî. Belê. Qed caakum min Allahi nûrun, gelê Filah û Yehûdiya, gelê ehlê kitêbê, ji cem Xwedê ji we re nûrek hatiye, rehnayî, ronayî, got yanî got Pêxemberê Xweda ye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û we kîtabin mubînun û ji we re kîtabeke mubîn hatiye, yanî eşkere, zahir, ku hemû tiştî ji we re şîrove dike, zahir dike. Yehdî bîhî, Xwedê Teala bi vê kîtabê hîdayet dike, Yehdî bîhî Allahu, Xwedê Teala bi vê kîtabê hîdayet dike, hîdayeta kê dike? Menîttebe'a rizwanehu, wî kesê ku bibe tabi'ê riza Xwedê, yanî îmanê bêne. Heke tu îmanê bênî wê Xwedê Teala te bi vê kîtabê te hîdayet dike, îdî berê te dide subûle selamî, rêyê selametiyê. Xwe Teala bi vê kîtabê kesê ku îmanê bênê berê wa dê rêyê selametiyê we yuxricuhum minez-zulumatî û wan ji tarîtiyê kufrê jî derdixe îlen-nûrî ba rehniya îmanê ve. Medine çima zulumat bi cem'ê anî û nûr bi mufredkî anî? Malûm e rêyê pîs zehf e. Di kufrê de gelek nexweşî û tarîtiyê ser hev ser hev ser hev tarîtiyê hene. Lê rehnayî rêya rastî yeke tenê ye. Riyê xeletiyê zehf in, rêyê pîs, rêyê kufrê zehf in, lê rêya heqîqetê yek heqîqet e, yek rêya nûrê ye. A bi îznihî bi îrada xwe wan ji zulumata derdixe bal rehnayê ve ew jî bi izna xwe. Ve yehdîhim îla sîratin musteqîmin û hîdayeta wan dike bal dînê rast ve rêya rast bo dînê îslamê ya. Belê. Yaw em musliman em hatine haletekî wilo. Tiştê ku Rebbê me gotî em newêrin bêjin. Em dê ku ez bêjim dilê filankesoyê mênê, dilê cîranê min ê mênê, dilê hevalê min ê mênê. Ya piştî ku Xwedê gotiya ez cesaret nakim îdî ez bêjim. Ha va ye, weke vê ayeta ku nihayê werê. Leqed muheqeq, leqed mezin Xwe Teala wilo sond dixwe. Tekîd tekîd. Eslî û li ser sekinê. Dibê wellahî leqed, muheqeq, keferellezîne, kafir bûne ewê ku qalû dibêjin innallah huwel mesîhu ibnu Meryem. Ewê ku dibê Allah Mesîhê kurê Meryem a. Yanî ku dibê Mesîhê kurê Meryemê Allah a. Evê wilo kafir in. Kafir bûne. Îro em newêrin ji cîranê xwe yê fillah re, ji avalê xwe yê fillah re em newêrin bê bê kafir. Em dê gon bê kafir yê dilê wî mêne. Yaw Rabbê alemê ew Xwedayê ku te îman pê aniye û tu dibê kîtaba min Quran e û tu dibê pêxemberê Muhammed e, tu dibê dînê min Îslam e. Ew Îslama te dibêjê dibê heyr dibê filahê ku dibê Îsayê kurê Meryem Xwedaya ew kafir bûne tu newêrê bêjê bê wele kafir. Tu cesaret nakî. Tu bê wî dilê wî mênî. Gorîma wî kî. Çima ew kafirtiya Allah dikin, înkara Allah dikin ew eyb û fedî û şerm nakin, lê ku ez gotina Xwedê ji wan re bêjim ez eyb dikim, ez ez newêrim. Kafir in. Yanî tiştê ku Xuda bê newlê ew bê wilo ye, ku bê wilo ew bê newlo ye, redda Xwedê însanê ku redda Xwedê bike ku gotina Xwedê bişkêne. Xwedê gotiye raba û bêna wana rûne. Xwedê bê rûne û bêna wana gotiye raba. Ava gotina Xwedê zîviran ew bûne kafir. Xwedê Teala dibê Îsayê kurê Meryem ebdê min e, ne Allah e, ne Xuda ye, ew bêna na Xuda ye. Ava te gotina Xwedê te berevajî kir. Te red kir, te înkar kir. Xwedê gotiye ev ê wilo kafir in. Ê divê ku em jî jê ev ê kafir in. Kesê ku Xuda wan kafir îlan dike ku em wan kafir îlan nekin, eydî em dibine kafir. Weke niha di dewletê dinyayê de bi seta dewletê dinyayê hene. Em mînakekê bidin. Wê xwe baş bidin vê mînakê. Di dewletê dinyayê de Hineke ku li ber wa dewleta rabin, cemaet nin, grûb nin, orgut nin, rabin li ber wê dewletê. Dewlet, ew dewletê dinyayê wê orgutê teror îlan dikin nakin. Kesê ku wê dewletê wî teror îlan kiribe û dibê na wan ne teror e. Dewlet dibêje dibe heyr eva ha. Di çavê min de teror e. Di lîsta terora de ye. Û tu jî li wê de tu bê nav wana ne teror e. Ez jê re bêjim teror wê adiz bê. Ev dewlet ji vê re dibê teror lê ez jê re nabêjim teror. Hingî ew dewlet wê te jî kê wî sinfê terorê de an na? Kesê ku dewletê wî teror qebûl kiriye ku tu jî wî teror qebûl nekê, tu jî li ba dewletê tu sûcdar dibê nabê? Tu dibê. Dewlet bê heyr bê ev balgê henê teror e. Dibê na wela jêr nabê teror, ev balgê wê aciz bê, ez jêr bêjim teror wê balgê aciz bê. Ê dewlet bê ev balgê teror ez bê na ana ne teror e. Êdî hingî wê dewlet Wê çi ji min kê? Wê ji min aciz bê yan na? Wê min jî weke bê yê min kê eynî sinifî de sûcdar kê yan na wê min sûcdar kê? Ê bêna xwe tu jî hevalî bî. Yê min kê hevalî bî? Dewlet ji min dixwaze bê bê min çilo wî teror qebûl kiriya ji miletê xwe jî dixwaze bê gere wî jî wî teror qebûl bikin. Ha ha. Îdî Rebbê alemê jî dibê ez filan kesê yanê kafir îlan dikim. Divê guna xwe hûn jî wî kafir îlan bikin. Eynî ew mesele, ornek em têne deqene lev rûnê. Bê çilo dewletek gava hineka teror qebûl kir, teror îlan kir, însanê ku weke wê dewletê wî teror îlan nekir, dewlet wa jî hevalê wa hesê dike. Êna xwe însanê ku Xwedê ji jê re gotibê ê ku halo bêjê kafir e, got bê na wala ez nabêjim kafir, ê Xwedê bê na xwe tu jî bibû weke wî kafir, tu jî hevalî bî. Eynî ev mesele ye. Leqed kefere wellahî kafir bûne. Min de Xwe Teala sond dixwe. Wellahî muheqeq kafir bûne. Kî? Ellezîne wê ku qalû dibêjin înnellahe huwel mesîhu ibnu Meryem. Got bê Allah Mesîhê kurê Meryemê ye. Yanî Îsa, navekî Îsa Mesîh. Heysu cealûhu îlahen, Îsa jî dikine îlah. Wa hum Yaqûbîye. Yaqûbî ew jî firqetekî, mezhebekî filaha ye, dibê Îsa Xuda ye. Yan dibê kurê Xuda ye. Dibê Meryem jî Xuda ye. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re. Femen yemliku minallahi şey'en. Ka bêje wê kî defa ezabê Xwedê li ser we bike? In arada en yuhlikel Mesîhe ibne Meryem. Eger ku Xwedê Teala bixwaze Mesîhê kurê Meryemê bibe hilakê û we ummehu û diya wî. Wa men fil ardî cemî'en. Xwedê Teala Mesîh jî û diya wî jî û yê dinyayê yê ser vê erdê hemûa Xwedê wa bibe hilakê. Kî karê vî ezabê Xwedê ser wa bê anî? Ê ka hûn dibê Mesîh Xweda ye. Ê hema yê Xwedê Teala wî bê hilakê hûn kanî çi bikin? Ê ne ew karê tiştekî bike ne hûn karin tiştekî bikin. Ê yekî ku nikaribe alî xwe bike ê ew Xwedatiya wî çi re ye? Qul dibêje, Femen yemlîku, kî karê bimilkênî, kî karê bidê alîkî, mînellahî ji ezabê Xwedê şeyen tiştekî, kî karê hinekî ji ezabê Xwedê ser bidê alîkî, heger Xwedê bixwazê ku Mesîhê kurê Meryemê bibê hilakê û diya wî û yê ser wê erdê hemû, na, kes nikarê bidê alîkî. Ê heger bira Mesîh îlah van weke ku hûn dibêjin, ê nexwe divê ku qeweta Îsa Mesîh pê ketibana. Nikarin. Çima nikarin? Welillahî mulku's-semawatî wel-erdî Ji Allah tenê re ya mulkiyeta asîmana û erdê. Mulk, kontrol, kontrola asîmana û erdê destê Xuda de ya. Wa ma beyne tiştê navbera erd û asîmana de. Yexluqu ma yeşâ'u Tiştê bixwaze dixuliqênê. Wellâhu alâ kulli şeyin qedîr Qeweta Xwedê li ser çi qat tiştê ku bixwaze heye. Gava bê ez ê Mesîhê kurê Meryemê mihlakê, ez ê diya wî jî mihlakê, însanê ser wê erdê hemû a bimihlakê ku bê ez ê mihlakê karê kes nikare bê wela em nahêlin. Qeweta wî bi hemû tiştî heye. Yekî pirs. Belê pirs. Gotiye Seyda PKK terör mü? Sence sen ne düşünüyorsun bu konuda? Belê ev mesela. Bawer Doğan gotiye. Belê birayê ezîz were were vê dirê were ba min em ê xweşik bi hev re em ê biştexin. Tamam. Wilo li pişta ewkê mêranî nabê. Were vê demê xweşika min bi hev re biştexin. Tirsa min ji ti kesî nîna elhemdulillah ji Allah bibe ji ti kesî diya natirsim. Kerem ke tu fikrê xwe bêje. Teror çi ye ne teror çi ye? Însanê dinyayê însanê dinyayê hemû teror in. Çima? Li erda Xwedê li ber qanûnê Xwedê derabin. Ka ewil em behsa vê terortiyê bikin. Însanê ser wê erdê di erda Xwedê de, di mala Xwedê de qanûna Xwedê qebûl nakin. Îro dewleteke min heye, ev li ber min dirabê ez wî teror qebûl dikim. Ê na ez bi xwe li ber Xwedê dirabim, ez bi xwe li ber Xwedê dirabim. Mesela mala min heye, dewleteke min heye, ev jî li ber min dirabê, ji bo ku ne li hesabê min e ez wî teror qebûl dikim. Yahu tu bi xwe tu teror î, ez bi xwe teror im. Ey hevalê bawer tu bi xwe tu teror î. Tu li bara Xwedê tu teror î, ez teror im. Lewra em biya Xwedê nakin, di erda Xwedê de em qanûnên Xwedê li xwe qebûl nakin. Divê ku em behsa vî terorî bikin. Teror, yanî bi zimanê dinyayê min behsa wê kir, min got em fêm bikin. Zimanê dinyayê îro ê ku sîstem û nîzama dewletekê qebûl neke û li wê dewletê çê navê wî sîstema wê pê bilîzê û bêzê xira kin û nexweşî û şer û pevçûnga derxê ew dewlet bê tu teror î, dibê tu fitne û fisadiyê dikî. Ha îro dewletê dinyayê hemû di erda Xwedê de teror in. Çima? Li erda Xwedê qanûnê Xwedê qebûl nakin. Li erda Xwedê heramiyê Xwedê helal dikin, helaliyê Xwedê heram dikin. Îçkî serbest e, qumar serbest e, faîz serbest e, zina serbest e, qanûnê beşerî serbest in, lê qanûnê îlahî yasaq in. Zina, nuxmandin yasaq e, mehkemeyê îslamî yasaq in. Werhasilî kelam, qanûnê îslamî yasaq e. Dewletê dinyayê îro hemû terorê mezin in, terorê li bara Xwedê yanî li ber Xwedê, ji Xwedê re teror in. Vê çilo wextê ku orgutek dewletekê qebûl neke, ew dewlet wê orgutê teror qebûl dike, êdî dewlet jî wextê ku Xweda qebûl neke, ew jî dibê terorê Xweda. Hatiye PKK Kürtlerin onurudur bana göre, Kürtlerin 100 hakkıdır. Ew jî û dewletê dinyayê hemû jî û orgut û grûbê ku di dinyayê de hene hemû jî terorê Allah in. Lewra yek jî qanûnê Allah qebûl nake. Min ne çi ji terorê filan dewletê bê van dewletê ya. Yekî ku li vê dewletê teror bê belkî li ba dewleta dî ne teror bê. Eleqa min ji wê nîne. Îro dewletê dinyayê hemû. Orgutê dinyayê hemû li ba Xwedê terorê Xuda ne. Yanî qanûnê Xwedê qebûl nakin. Bê çilo di vê dewletê de ev teror e lê ji dewleta dî re ew ne teror e. Îro ev ev şexs ji dewleta Ayê re teror e lê ji dewleta Bayê re ne teror e. Yê ku ji dewleta Bayê re teror bê ji dewleta A, C, A, B, C ne teror e. A orgutî teror e, B orgutî ne teror e. A ew wî teror qebûl dike, ew wî teror qebûl nake, li ba wî ew teror e. Werhasil heyra dev ji hemiya em biqerin. Hemû li buwara Xwedê terorê Allah in. Lewra yek jî qanûnê Allah qebûl nake. Terora mezin ew e ku em li ber Xwedê rabin. Terora mezin ne ew e ku tu li ber dewletekê rabî. Ne ji bo Xwedê li ber wê dewletê dirabin. Erê, ew dewlet, ew miletê dinyayê ez bi xwe, mesela bank, ez faîzê emel dikim. Rebbê alemê di faîz, di Quranê ji min re dibê faîzê neke, ez faîze dine, ez ê kim. Ava li bara Xwedê ez bûme teror. Rebbê alemê dibê zinayê neke, sinetê min jî zina ye, fahşatî ye. Ez bê neh, ez ê kim. Ava el bara Xwedê ez bûme teror. Min qanûna Xwedê qebûl nekir. Însanê dinyayê hemû ê ku qanûna Xwedê qebûl nekin terorê li bara Xwedê ne. Yanî Xwe Teala ji wa re dibêje kafir. Yanî ji wa re dibê mufsid ê ku fesadî û fitne û nexweşiyê dikin. Li erda Xwedê bi ya Xwedê nakin. Bi îcê gotiye Tayyip o zaman Tayyip û AKP teröre ben senden öyle anlıyorum seni. Ya fêm nekir, ji min fêm nekir. Dewletê dinyayê hemû ê ku qanûnê Allah qebûl nekin li erda Xwedê li ber Xwedê dirabin. Tirkî û dewletê de hemî jî. Dewletê dinyayê hemû ê ku qanûnê Allah qebûl nekin li erda, mesela erd erda Xwedê ye. Ev erd erda ku ye, em dinya dinyaya kê ya Xwedê û em jî em yê kê ne ebd, ebdê Xwedê ne. Ê wî Xwedayê me qanûnek ji me re şiyandiye. Got bê ez vê qanûnê, vê nîzamê, vê sîstemê ez qebûl nakim, ewa tu li buwara Xwedê dibûyî teror. Ger em behsa terora mezin bikin. Terora mezin ku ebdê Xwedê li ber Xwedê rabe. Dewletek dibêje dibê vatandaşê min li ber min rabe, dibê vatandaşê min di sînorê min de, di axa min de li ber min rabe. Heyra tij ê ne em hemû di erda Xwedê de li ber Rebbê xwe dirabin. Mesela ez dewlet im. Ev der jî sînorê min e. Evana jî vatandaşê min in. Ev vatandaşê min serê xwe li ber min dirakî. Ez bê ya qîma min heye çima tu di mala min de serê xwe li ber min dirakî ez bê tu terorî. Ê ne ez bi xwe jî li erda Xwedê em însan hemû tu jî ew jî ev ê dî jî Xwedî dewlet bin, cimat bin, dernek bin, weqif bin, orgut bin, çi bin bila bibin li erda Xwedê li ber Xwedê dirabin. Serî li ber Xwedê dirakin. Qanûnê Xwedê qebûl nakin. Însanê ku vê qanûnê qebûl neke, însanê ku vê Quranê ji xwe re qanûn û nîzam û anayasa qebûl neke, Xwedê Teala wî dike sinifê terora de û wî dike Kafir û wî bi cehennemê ditirsênê, wî bi cehennemê tehdîd dike, divê cihê te jî cehenneme ya, agirê cehenneme ya. Divê ku em li ser terortiya li buwara Allah bisekinin. Û xilas. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her şî Allahî re bin ku Rebbê alemê ya.